Komîteya Tenduristiya Rêveberiya Sivîl a Tebqa ji bo pêşxistina sektora tenduristiyê nexweşxaneyeke ji dayikbûnê ava dike. Komîteya Tenduristiyê ji destpêka îsal ve dest bi avakirina nexweşxaneyê kir û proseya yekem a avakirinê bi dawî bû. Li gorî komîteyê armanca wan pêşxistina sektora tenduristiyê û rêgirtina li pêşiya çûna ji bo deverên dûr e. Di nexweşxaneyê de gelek beş hene û xizmeta tenduristî dê bi awayekî bê beramber were pêşkêşkirin. Li gorî Komîteya Tenduristiyê ew niha li ser proseya duyemîn kar dikin û dê hewl bidin di zûtirîn dem de deriyê nexweşxaneyê vekin. Ji dema rizgarkirina bajarê Tebqayê ve me dest bi pêşxistina sektora tenduristiyê kir. Her wiha ji destpêka îsal ve me dest bi avakirina nexweşxaneya ji dayikbûnê kir. Me proseya yekemîn a avakirina nexweşxaneyê bi dawî kir û em niha dest bi proseya wê ya duyemîn dikin. Ev nexweşxane dê gelek pirsgirêkan çareser bike û em ê xizmetê bi awayekî bêberamber pêşkêş bikin. Her wiha dê qerebalixiya li ser Nexweşxaneya Niştimanî ya Tebqayê jî kêm bibe.